Îro cejn e, emîn? Em pir kêfxweş bîn wana em giştik bi hev re civiyane hin dêrê kurdî de dêrê şivanê qenc em gî bi hev re dua dikin û limêj dikin. Rojbûna Îsa Mesîh e. Berî vê bi 2024 salan. Şa dibin Îsayê. Îro bawermendê me gî ji hemû gundan li vir hatine û nîvanê me jî taybet hatine ji Helebê û ji her cîkî em îro bi hevdira vê cejnê pîroz bikin û em bi hevdira şa bin. Û îro daxwaziya dilê me û armanca dilê me em bi hev re li mê dikin û dua dikin ku sala tê sala 2024 salek aştiyê bê, salek şahiyê bê, salek hezkirinê bê di nav hemû milet û hemû gelan de. Xwe re li mê dikin û îdîr û nêzîk hatî rexmî vê hîsarî û rexmî vê rehetbînê. Teal zûr bêtna ya Rab, zûr ehlî ya Rab. Sirte kinar başîn ya Rab. Eno tinê we'd. Xwedê te bibixe, xwe bî dilê te bixe. Di bavkê me Ceyn Ebdulehad Semawî. Ya Rab em bajarî xweş dikin min deste ya Rab salê ecelê vegerê bê ya Rab bi isim Yesu'l Mesîh ya Rab her ya Rab tiştik dilî kesî do heye ya Rab tu pêk bînê ya Rab ya Rab em te şikir dikin ya Rab rûmet û hurmet ya Rab emîn. Emîn.